Serkirdeyekî tevdemê ragihand ku seredanên şandên ku ji Şamê tên ji bo navçeyên Kurdistana Sûriyê berdewam in û diyar kir ku waçendname ji bo hindek welat û aliyên navdewletî re ji bo navbînkariyê di navbera wan û Rêjîma Sûriyê de şandin. Tevî redkirina Rêjîma Sûriyê ji danûstandinan bi PYD re. Hekmet Hebîb serkirdeyekî de encûmena bi navê Encûmena Sûriya Demokratîk yên bi ser PYD ve ragihandibû ku herdem şandên Rêjîma Sûriyê ji Şamê seredana PYD dikirin û ev seredan herdem serkeftî bûn. Hebîb herwiha diyar kir ku ew tucaran nedûr bûn ji danûstandinan û peywendiyê wan bi hêzên neştîmanî li hundirê Sûriyê heye û tekez kir ew amade ne ku berê xwe bidine Şamê yan jî çi bajarekî din li Sûriyê ji ber ku projeya wan neştîmanî ye û divê guftûgû li ser wê bingehê were kirin. Kemal Akif serkirdeyê tevdemê di kongerekî rojnamevanî de li Qamişlo ragihand. Divê heftiyê de waname ji bo bêhtir ji 15 welatan re şandiye. Têde amadebaşiya xwe ji danûstandinan re bi Rêjîma Sûriyê re bi mercê hebûna welatên girintîdar diyar kirin. Akif herwiha diyar kir ku divê danûstandinên wan bi Rêjîma Sûriyê re dibin serperiştiyeke navdewletî be ji ber ku danûstandin bê welatên girintîdar bêsûd e. Lewma Rêjîma Sûriyê danûstandinan red dike. Lê ji aliyê xwe ve serokê hevbeş yê Sûriya Demokratîk Riyad Derar eşkere kir ku li hevhatinên wan bi Rêjîma Sûriyê re bi tenê duwarê xizmetguzarî de ne û got ti bersiv ji aliyê rejîmê nînin ji bo danûstandinan duwarê siyasî de. Ev e demek ew medyayên nêzîkî Rêjîma Sûriyê behsa danûstandinan di navbera PYD û Rêjîma Sûriyê de dikin. Got biryar hatiye standin ku PYD deverên dibin kontrola xwe de radistî Rêjîma Sûriyê bike bê taybet deverên sînorî. Lê PYD ragihand ku danûstandin tenha bi tenê derbarî hindek babetên taybet bi xizmetguzarî ne û ji aliyê danûstandinên siyasî bi rejîmê re tenha tiştek nîne.